Rozelîn Bekir im. Navê min Rozelîn Bekir e, endama Rêveberiya Aboriya Kongra Star Bakur Rojhilatê Sûriyê. Derbarê kar û xebatê me yê salên salê de gelek kar û xebat hat meşandin. Tabî hew jî berdewamî karên ku berê dest pê kiribîn û heman demê hinek karên nû dest pê bîn di salê de. Her sal em bêjin bi sersalê re stratejîya nû a salê ya aboriya Kongra Star dest pê dibe. Her sal biryarê me bêtirî xwe çawa bî yanî hinek projeyê me hene bi salan hatine avakirin. Em bêjin yê bazirganî bin, em bêjin yê çandinî bin. Heman demê hinek kooperatîf hatine avakirin. Biryarê me çawa bî ino em hinekî hundirê wê tijî bikin daha bêtir ji bo pêşketin tê de çêbibe. Yanî ser vê ser vê esasî gelek kar xebat hatin meşandin. Heman demê rewşên xwezayê yê herêmê em bêjin hin sal baran zêde nehat ji ber wê jî em bêjin hinek rewşên stratejîkî awarte hat dînandin ku ji bo vê rewşê em ê çi bikin. Ji bo wê jî hinek tedbîr hatin girtin. Biryar hat çandin dandin ino hinek em bêjin erdê destê me de em bîra bîra hazir bikin. Hinek di wê derbarê de hinek hat kirin hinek jî hîn mayî hev stratejîya jî em bêjin ji bo salê bê temam bibe. Heman demê ji bo em bêjin rewşa kooperatîfê hat nirxandin. Yanî çawa yanî rast e me kooperatîf ava kirine sîstem hinekî tê meşandin lê ne ku astê ku em dixwazin de. Ji bo pêşketin û pêşketin tê de çêbibe him milê kar û xebat de him milê em bêjin zêdekirinê endama jî hinek kar hat kirin. Heman demê em bên li Hesekê hinek guhertin û veguhertin me xist me xist hew jî sîstemê çandiniyê ê kooperatîf. Di wê derê de jî nêzî sê çar malbat di hin ciya de wek kooperatîf hatin em bêjin hatin dînandin ji bo karê xwe bikin yanî ev jî berdewam bû. Heman demê em bêjin bajarê me yê Reqa û Tebqa û Dêrizûrê ji bo em bêjin projeyên nû biryar hat standin ka em nû di herêmê de çi bikin. Ew jî em bêjin projen hene hîn dîrasê wê destê me de yanî demê dikê projeyekî aborî ava bike jê re rêbaz dibe kar û xebat dibe dîrase tên yên demekê dixwe tu nikarî hema wisa bêjî ez dest bikim taybet em bêjin proje mezin hinek avahî em bêjin ji bo him pêdiviyên kar him jî ji bo ciyên kar him jî em bêjin ji bo pêşketin tu çê bikî dibê tu avahiya jî tu bikê. Helbet sala vê salê de yanî salekî giran bî yanî me şûn xwe hişt mesela çawa êrişên dewletê Tirkiyê em bêjin hev du sal ne binesaziyên herêmê hemî hatin hedefkirin. Ev tesîrê hev tesîrê gelekî li aboriya herêmê giştî kir. Em jî wek aboriyê Kongra Star me jî hinekî tesîr kir û me jî zirar dît. Yani her welatiyek belkî di mala xwe de astengî kişand, her welatiyek dî taybet milê milê cine taqa û milê em bêjin petrol û milê mazot û filan bêvan me jî wek aboriya Kongra Star me jî wê zehmetiya dît. Tedbîrê wê me xwest em bigirin li hinek ciya em taqa şemsiyê me dîna. Yani milê ekolojîk de ama taqa şemsiyê bêtirî xwe yani rê hevalê ekolojiyê ye. Di civînê zîraetê de em bêjin ya giştî jî çêbî ya xweser jî çêbî hinek biryar hatin standin. Di wê biryarna de in çawa em em bikaribin beşek ji erdê xwe em bikin sebze di vê salê de. Ser wê esasî jî hinek kar û xebat hat kirin. Em em nabêjin heya niha me her tiştek pêk anî. Niha pîşa me de em bêjin havîn tê. Havîn jî xidrê havînê jî were çandin. Niha hin hazirî jî hat kirin di hinek erda de. Mesela dibê av were peyda kirin, dibê mişkilên yanê peydakirinê pêdiviyên kar werin kirin. Ev ev tewcîhetên ji bo em hinek erdê xwe bixin xidra hatin dayîn ji herêmê re. Ji kantona re, kanton tevî ser bajar û ser proje disekinin. Sîstem wisa hatî rêxistinkirin Bakurê Sûriyê bi giştî. Ev jî beşikî em bên kar tê kirin. Mesela hinek kar xebat hat kirin ji bo em bêjin projeyê me ji milê çêkirinê. Mesela em dixwazin bi giştî çêkirinê de senaet vir dibêjin civakî senet em çawa bikin em di herêmê de pêşxînin. Ji bo wê em her her tim yanî tewcîhetê me hene ji bo ku jin fêr bibin. Mesela ê bixwaze were weşê fêr bibe, ê bixwaze were ciyê me yê mobîlya fêrî kar bibe. Fêrkirinê însana hinek meslek li gel me gelekî muhim e. Heman demê Kobaniyê jî hinek kar xebat hat kirin. Kobaniyê werşeke me heye xiyata kar xebat demekê hat ser kirin ji bo em vekin ji bo hem welatiya re kar peyda bibe li herêmê. Ji ber hew herêm proje tê de kêm in. Hinekî rewşa sedê Tişrînê rewşên qewmî ne mesela tevahî herêmê tesîr bî taybet ser Kobanê jî yani tesîra wê giran bû yanî. Niha ji nû ve em bêjin di vê demê de niha demek nêz de kar û xebat tê kirin li wir jî hinek kar were dest pê kirin yanî proje hazir e ama ê hêdî hêdî dest pê bibe. Em bêjin li milê milê Helebê meselen Piştî Heleb alan Şêx Meqsûd Ferebî rizgarkirina wê hinekî beşê milê Eşrefiyê de hat kirin. Heman demê kar xebat li wê derê jî zêdetir tê meşandin. Taybet me me wekî meşxelekî vekir ji bo jin jin jinên hene dixwazin însana perwerde bikin, jinên jî hen dixwazin werin perwerde bibin, jin hen dixwazin berhemê xwe bifroşin wek kooperatîf. Yanî berhemê wê derê bêtirî xwe diçe ji wê jinan re. Ew jî kar xebat hat kirin. Jinên wê taxê jî jinên Kurd û Ereb bi hev re ne. Yani tişkî em pê kêfxweş in. Her cihekê me kar xebatê me Kurd û Ereb bi hev re tê kirin. Yani pirsgirêkê me di wê mirî de nînin yani. Tiştê bi êş ê ku em bêjin me sû xwe û me zirarekî manewî tê de dît heman demê medî jî heye. Mesela milê Şehba de hinek proje me me ava kiribûn kar û xebat dihat meşandin. Bi çûna Şehba re hew sîstema hemî ê demokratîk ê ku me li wir ava kirî wê bi destê çetan hat rûxandin. Di nav de projeyê me jî wek aboriya kongresdar projeyê me jî hatin rûxandin û zirarekî manewî û medî ji bo me tişt bêtirî xwe manewî ye nirx e nirxê nirxê şoreşa jin e yanî me bi dest xwe xistine wek jin. Aboriya kooperatîf ya ku em ava dikin em wê ciyanê bi pêş xînin. Zehmetiyê wê heye heva ji bo me Mijarekî tekoşînê yanî taybet yanî em bêjin xeta aboriya kongresdar ji bo me avakirina jiyanê komînal di kooperatîfa de yanî mijarekî tekoşînê kar û xebat dibe ji ser. Carna baş e em ser dikevin carna ne baş e lawaz dimîne ya ya carna her car mimkin carna jî em bin dikevin yanî normal e yanî. Lê ji bo me mijarî tekoşînê ye yanî her tiştekî jin û bi jinê ve girêdayî bi azadiya jinê ve girêdayî mijarekî tekoşînê ye. Ser gelek xala yanî kar û xebat tê meşandin. Niha pêşerojê me de em bi tiştin difikirin yanî bi herêmê giştî tiştên kêm li herêmê ka em çawa bikin. Hinek pêlansaziyê me hene mesela em dixwazin di hinek ciya de mesela fabrîqanî wilo mezin ji bo tiştên jina em em çê bikin yanî berhem berhemê çawa yanî berhemê ku li bazarê me weye firotan sûka civakî ya ku behsê dikinê. Sûka aboriya civakî dibê ji civakê bê. Dibê civak berhemê xwe derxînê û bibê sûkê bifroşe jî. Ji bo wê jî meselan kar û xebat tê kirin. Yanî niha dîrasek me heye em memelekî çêkin ji bo pampersî yê zarûka heman demê kêlek wê tiştên jinan hinek tişt ji bo însanên nexweş yên ev beş taybet beşên girêdayî bijin heman demê em çawa bikin em bikaribin em bêjin pambiyên herêmê tişt derdikevin em bixin tiştên zîraetê em derdikevin em bixin sînaetê yanî em wilo tiştên wisa dixwazin bikin. Aboriya jin em dixwazin vê siyasetê bimeşînin. Lê ji bo vê kar kar dibe xebat dibe mijarin mijaran di nav de mijaran tekoşînê dibin yanî dema jin tê aborî birêve dibe tişkî ne hesan e yanî tiştekî jin elimiyê timî hew yanî hinek wê birêve dibin. Tijî tê dibêje were aborî û aborî civakî tikê birêve bibe. Danasîna aboriya civakî ser milê wê ye, em bêjin avakirina kooperatîfên komî ê aborî ser milê wê ye yanî li di hişmendiyê me de erkê yekemîn ji bo avakirina aborîkî civakî û aborîkî komînal erkê jinê yanî heger bi destê jinê neyê avakirin em di wê qenaetê de ne zû zû bi giştî nav civakê de ne ne tê avakirin û ne tê belakirin yanî. Ji ber wê yanî barê barê jin di aborî de hildidê ser milê xwe barekî giran e û seroketî dibêje aboriya herî rast ya ku destê jinê tê avakirin.